Silav û rêz ji bernameya Serhedê. Vê heftiyê em li bajarê Mûşê li gundê Zoravayê ne. Ya rastî îro şiliyê befre jî. Em ê bi hev re bikevin nava gund. Ka çi heye çi tune ye. Keremkin em biçin. Merhaba silav ji te re. Merhaba ser çavara wan xêr hatine ser çavara hatine. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê min Cuma. Ser çavan tu çawayî baş î? Sax bî spas dikim min çawan silamet in. Gelek gelek sax bî spas. Em dixwazin piçekî tu behsa xwe bikî behsa jiyana xwe ya rojane ya gund bikî. Kerem kin. Em li gund em îşê çîçîtiyê dikin, dewara xweyî dikin. Em îşatê re meşgul dibin. Karê îşatê dikin. Ev qas. Hûn her sê tu her sê kara bi hev re dikî? E. Em her sê kara bi hev re dikin. Hûn te got em şolê çandiniyê dikin hûn çi diçînin? Em giya diçinin tînin dixin ka. Ewî kayê jî din dewara din heywana din pez. Hûn dewaran ji xweyî dikin pezî ji xweyî dikin? Me pez firotiye em ana dewar xweyî dikin. Çima we pez firot? Pez barî zehmet bû. Dewamlî em pê rabûn deqe saniye pê rabûn dewar wisa nîne. Hûn di pagan de xweyî dikin yan hûn diçêrînin? Em havîna bihara diçêrînin zivistana jî ji xwe ka didinê di goma de xweyî dikin. Ê pe jî derva de tekne daynin kat din wan. Be zozanên we hene ji bo havînê? Zozanê me heye em bihara çin zozana payîza tên. Zozanên hewel ku dêrê ne navê wa çi ye? Zozanê me çiya daye jê re dibên hêvirs, xanîker, newildiran. Be di vi gundî de bi tevahî ez bawer im ajalan xweyî dikin, çandiniyê dikin. Zozan yên we gundiya hemûyan e an yên beşekê ne? Ê me hemiyan e. Gund kompîle ye. Ê gund tev yek e. Gund de çend mal hene? Gund de 150 mal heye. Walla hûn pir zaf in. Be ji bilî wê te gotiye em ew ê dikin, çandiniyê dikin. Hûn çandiniyê tenê ji bo ajal xweyîkirinê dikin? Mesela hûn ji bo xwe cih, hûn ji bo xwe genim filan diavêjin? Em genim davêjin, em ceh davêjin. Em ewî genimê tînin dixin arvan jê nan çêdikin. Ewî nanê jî li tendûrê dixin dixwin. Hûn baş dikin. Derdorê te tev elok in hûn ji elokan jî xweyî dikin ez dibêm mirîşkan jî xweyî dikin hûn. Mirîşkan ji bona malê xweyî dikin ji bona firotanê nîne. Ji bona xwe şarjê dikin dixwin. Hêk dikin em hêkê wan çêdikin dixwin. Hûn baş dikin hûn paz bo ticaretê xweyî dikin lê. Ez bona ticaretê ji bona îdara xwe. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Spas dikim ji we re ser çava re hatine zaf xêr hatine. Xwedê ji we razî be. Gelek sax bî spas bi xatirê te dem baş. Merhaba, tu çawa yî? Merhaba bi xêr hatine. Baş im, Xwedê te razî be. Navê te bi xêr? Navê min Yildiz. Serçavan em hatin te şîr didot. E, Xwedê ji we razî be. Ê wele em hatin şîrê xwe dot. Min şîrê xwe bir malê. Hûn ser çawa re hatinin. Gelek sax bî spas. Tu şîrê çi lê dikî? Wele em din mandarê şîrê xwe. Hûn penîrê xwe, mastê xwe filan jê çê dikin? Dikin em wan havîna çê dikin. Eynî bi şîrê çêlan an hûn pas ji xweyî dikin? Na em pez xwe nakin, şîrê çêleka çê dikin. Be dotinê çima jin dikin mêr nakin? Ey wele ahakî çêbûye yanî ey ba me jin dikin. Cî derva mêr dikin, cî ba me jin dikin. Ecêb e, dibe ku ji wê be hanî mêr ajal biêşîne an jî piçekê jê re xurt nêzîk bibe ji bo wê jin bidoşin. Ê wele sa çê nabe, ma me sa çê nabe. Hanî rehma jinê zêdetirê ya. Dema ku ez dibînim jin didoşe dibim qet ajal naêşîne. Lê ez dibêjim mêrek bidoşe ez bawerim dê biêşîne. Hanî hûn pir çawa bibêjim nerm nêzîk dibin. Me piçekî tu temaşe kirî dema ku te didot. Te wisa tu li ber digeriyay ku tu ajal neêşînî. Eynî wisa wisa ê ba me zakê hez nakim ba me biêşin. Em dikin. Cara gerek bike mêr jî dikin. Tu kengî de li gundî? Wele ez zûda li gund im, qîza gund im, bûka gund im. Be kengî de tu ew di tu dotinê dikî? Kengî de te dest pê kiriye çend saliyê de? Wele ez zûda ma 15 yaşê yanê 15 sal heye ez dikim. Dotinê dikim. 15 salî de te dest pê kir? 15 min dotin kiriye. Be ji bilî çêldotinê tu çi kar û bara dikî rojane? Rojê te çawa derbas dibin? Wele karê malê, zara tişîn moxilê, îşî malê, yanî îşî me wê. Wana dikim. Ji bo ajalxweyîkirinê tinê hûn dotinê dikin an ji bilî wê jî hûn alîkariyê didin? Wele em dotinê dikin, zilam hevin zilam karê heywançiya dikin. Em dotinê tenê dikin. Be ji bo çandiniyê çi kar dikeve ser milê we? Çawa? Ji bo çandiniyê çîfçîlixê. Wele kara wî yanî em dikin ku jê bixwin. Na na çi zehmet dikeve ser milê we dema ku diçin zevya didirûn an jî genim diçînin hûn jin çi karê dikin wê çaxê? Wele jin jî yani tevdîran pala dibînin pala diçin derve de kar dikin îş dikin jin jî mesela tevdîran wan yemekê wan xwarina wan hazir dikin. Yani hûn zeviya de naşixulin? Na em zeviya naşixulin. Ev eviran mêr dikin. Hûn kar û barê mal da nanpatinê filan? Nanpatinê em dikin. Nan jî lê dixin, nan patînin. Nan ji wan diçin serê zeviya. Hûn xwarinê ji bo palan çê dikin? Ji bo palan xwarinê çê dikin, ji wan diçin serê zeviya. Te çend zarok hene? Çar hev. Qîz xort? Qîzek sê hev xort. Dixwînin? E dixwînin. Meytebe nêz e, dûr e, çawa ye? Welay nê qîzka me çe xasîk belkî hûn nas dikin xasîk dixwîne. Ê vira jî diçin gund. Wele dûr e. Li vir zivistan piçekê dijwar derbas dibe. Di zivistanê de da ku hûn amadekariya bikin hûn ji bo zivistanê çi amadekariya dikin ji havînê de? Havînê de em tevdîra em komira xwe dayîn hundir, şewata xwe tînin, darê xwe tînin ji wan zivistanê. Ji bilî wê hûn tiştekê nakin? Na wele ew kam çi bikin. Be ji bo wê jinan havîn kar û barê havînan zehmet anîn zivistana. Wele eynî ye. Zivistan jî zehmet e, havîn jî zehmet e. Merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz hûn bi xêr hatine ser çavan hatine bernama we pîroz be. Gelek sax bî spas. Çawan in baş in? Em baş in spas hûn çawan in baş in? Sax bî hûn çawan in? Gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Beyrem. Ser çavan. Em niha hatine gundê we, em dixwazin gundê hewe piçekê bidin nasîn. Ji bo wê jî tu dikarî ji me re piçekê behsa gund bikî, gund kengî hatiye avakirin, çend malbat tê de hene, çend kes tê de dijîn? Wele malbat tek Elmanî ne hemî gund. Gund hemî Elmanî ne. Kesekî xerîb tê ya tune ne. Ev gunde kengî ava bûye? Zû de ava bûye. Yanî ava bûye heta niha heman malbat li vi gundî dijîn. Evî malbata dedê min de li vir mane. Bapîrê te te got te behsê cihekî kir ew cih in kes in te serî de gotiye ji ku? Yanî xerîb tune ne di vî gundê de temam Elmanî ne. Ava gundê hanê Zorava gundê Elmanya ye. Elmanya ye. Kesî xerîb tê ya tune ne. Elmanî malbat an eşîr e? Eşîr e. Eşîr e. Eşîrek Mûşê ye an ji cihek dî hatine? Eşîrek Mûşê ye. Ê baş e. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Wele ê min e debara xwe înşaata de ew dikim. Em înşaata de dixebitin. Siwaxê îşê hinkî malbat jî ewka xwe bi pez dikin. Bi heywanê hinkî dewar xweyî dikin. Yanê geçim zor bûye tu jî zanî. Zaf zor bûye Xwedê çêke. Yanî hilberîna gund, debara gund têra we nake? Na wele têr nake. Mazot biha kiriye ji xwe tu zanî. Her tişt biha bûye. Geçim zor bûne. Tu bizanî yanê geçim zor e. Yanî erê zehmet e lê mesela dema ku hûn çandiniyê dikin, dema ku hûn ajal xweyî dikin, hûn tenê wê bikin an jî hûn hemû bi wê ve mijûl bin ew nabe. Têra we nake hûn diçin ji derve îşte karê înşaata filan dikin. Hinkî dixebitin, hinkî li vira erd û eraziyê wan heye ji xwe geçima xwe bi erd û eraziyê xwe dikin. Hinkî jî ku erd û erazî tune ji xwe înşaata de dixebitin. Geçima xwe bi wê awayî dikin. Baş e. Ben hejî befer dubare tu dikarî ji me re biçekê behsa zivistana vir bikî zivistana vir. Wala îsala hanê sal xweş bû. Hemdê Xwedê be îsala hanê sal zaf xweş bû. Ana îro dehê mehê dîsa her sal vî çaxê çile ka em ana çile ber derî mijûl dibin. Ka em dikaribûn axa çile da li vir bisekin yana. Zaf sar bû. Zivistana vêrî çawa derbas dibe? Zor û zehmet e an baş e? Zor û zehmet e. Zivistana wî zaf zor e. Zehmet e. Befir pir dibare? E, befir îsal nebariye. Wa dîsa dewam kir. Ha nabînê wa tê. Erê wele. Xwedê çêke. Be ji bo zivistanê hûn çi amadekariya dikin ji havînê? Bo havînê ji xwe dixebitin, zivistana jî ji xwe telbê heywanê xwe dikin, alişvêriş dikin hinkî hinkî alişvêrişê heywanê dikin. Ew birayê min ê hanê alişvêrişê heywan dike. Hûn qûtê xwe yê zivistanê hemûyê bi hev re dikerin payîzan yan hûn her tim diçin bajêr tên? Wele ê me em hinkî jê em diçin bajêr tên. Em tev diçin bajêr yanê ew kê xwe zexîra xwe tişt miştê xwe tînin tên. Hinkî jî mesela em sala wext genimê xwe dihêrin zexîra xwe didin ser hevdû zivistana rûtinê dixwin. Ew e. Hûn genimê xwe dikin arivan hûn nanê xwe ji wê çê dikin? Tendûrê dixin nanê xwe tendûrê dixin. Em sala wext ew dihêrin genim. Sala wext dihêrin Temam îcar ana bûye sê çar roj carek. Ewil du roj carek nan lê dixistin. Ana sê çar roj heftekî ana derîn dondirêjî çêbûne ti çêbûne îrî dixin derîn dondirêjî heftekî carek. Jinê niha parîkî ew bûne. Parîkî îrî rehetiya wan çêbûye. Ma em ne baş e. Ma em ne baş e. Baş e. Te got ya em ji genimê xwe arvanê xwe çê dikin. Hûn ji bîlê arvan ji genim tiştên dî jî çê dikin mînak savar îşte maqarne filan. Na ewil çê dikirin. Ewil me savarê xwe dikelandin, danê xwe, tiştê xwe, her tiştê xwe jê dihildan. Ana na, ana çê nakin. Ana tev dikirin, hazir. Ji bo rehetiyê berdane an derfet nînin? Ji bo rehetiyê jî ana jî kesekî wî zorlixê nakşîne. Parî zor e, zehmeta wî heye. Ji wî îrî ana ew nakin. Ji bo masrefê ma ne rehettir e ew xwe çêkin? Ê tavî ku ji xwe re çêkin mesref hindik e. Wata distînin mesref zehf e. Erê wala rast e niha befir jî pir dibare ez te gele negirim. Ser çavê min re hatine ser sebrê min. Hûn zehf xêr hatine. Gelek sax bî spas bi xatirê te dem baş te re. Ser serê min ser çava. Bi xêrê Xwedê. Merheba silav rêz. Merheba hûn bi xêr hatine ser çawa re hatine. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Ji te razî be rehmet miriyê te be wele em baş in hûn baş bin em jî baş in. Em baş in gelek sax bî spas navê te bi xêr? Navê min Selman e li Zorevayê rûdinêm Nebî Hecî Filîtim ev gundê hanê kalkê me ava kiriye. Min jiyana xwe bi pez re ew dikim pez heywan xweyî dikim. Piçekê ji me re tu dikarî behsê ajal xweyîkirinê bikî, xweşiyên wê, zor û zehmetiyên wê eger ku hebin. Bi Xwedê zehmeta wî pir e. Em bêjin ku pir nîne pir e te dîtiye ha. Û yê min wê û kayê wî biha ye. Zehmeta wî pir e. Ê em mecbûr jî di gunda de heywan xweyî nekin, îdara xwe nakin. Û Xwedê. Be xweşiyên wê çi ne? Wela xweşiyê wî jî heye nexweşiyê wî jî heye. Xweşiyê wî mesela penîrê wî berxê wî wextê difiroşin ew xweş e. Yalnız go perê wî ew kî wî jî go ew dibe ê nexweşî wî jî heye xweşî wî jî heye. Tenê dema ku hûn kar dikin xweş e. Ew kar dikin xweş e wextê go zirar dikin jî nexweş e. Erê wele. Tu jî pazan xweyî dikî yan zarok an jî kesek dî xweyî dike? Em xweyî dikin. Ez xweyî dikim ana birayê min û kurkê min lê dinihêrin. Malbata we de pazî we hemûyan anî mala te tenê ye. Mese te goya birayê min xweyî dike. Yê we teva ne. Ê teva hewina wana tev firotine. Ana ê min tenê maye. Ê min û deheb kurapê min maye. Tev firotin. Çima? Zirar bû firotin. Ji derfetên gund ji bo pasxweyîkirinê guncav in. Ê bi Xwedê xweyîkirina wî ew ke yan li mesrefa wî zêde ye. Mesref got zêde milet difiroşin êdî. Zehfî mesela çin tekstîlê da dixebitin. Ondan sonra înşaat da dixebitin. Ê wextê tiştekî got zirar be meriv na xweyî nakê. Erê rast e. Ji bo ku hûn debara xwe bikin ez barim herekî ji we du sê kara dike. Ê bi Xwedê em bêjin ana em bi viya tenê bikin em zirar dikin. Mesela tekstîlê da jî zarok dixebitin, înşaatê da îş dixebitin û heywancilixê jî em dikin. Gosa yanî îşekî tenê em bikin em îdare nakin. Rast e wala zehmet e. Befir ji dubare ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Teşekkür dikim û bi xêr hatine ser çawa re hatine. Xwedê bernawa bernama we bi xêr ke ser çawa re hatine. Ana merhaba tu çawa yî? Merhaba ser çava. Wele nexweşim ez. Ez 26 car anjû bûme. Ez çûm zozana min qirêj derbas kir. Qirêzê kurê min çûy ser rê erebe anî min xiz erebê bir çû textor bir wanî. Ez anjû bûm. Ve nebû tamar. Îca birin Stenbolê. Birin yolî qoşê. Li wê derê tamarê min vekirin. Ez hatim malê. Min berê nan lê dixist. Min pez didot. An ji te re bêjim me her kar dikir, ez jî hatîbûm, diçûm dara, me çirpiya diçinî, danî ji bo yê tendûrê, ji bo yê tişta nan lê dixist, ji malê re xizmet dikir, em dixebitîn, em ça bikin? Îşê Xuda ye. Xwedê me niha xistî halekî, em nexweş in. Em nikarin bixebitin êdî. Ana silametî be ji te re hêvîdar im demekî kin de nexweşî te derbas bin tu baş bî. Tu baş bî. Tu sax bî. Serê we sax be. Gelek sax bî ana. Ana em dikarin navê te jî hîn bin? E, navê min Perîxan. Ji Dêrikê min Dêrika Ewranê. Îja qedera min hat vira. Tu bûkek çawa bûy? Ez, ez bûkekî wisa bûm. Li ser me zeytûn min nas dike. Ez ji cînarê xwe re baş bûm, ji merfê xwe re baş bûm. Ez dixebitîm, min pîrkdaya jina dikir. Ez çûm ser jina zarok ji wan re dibû, min navka wan dibirî. Ê ew êdî. Ana te te tinê pîrekî te ya za jina dikir an ji bilî wê jî te çi hekîmtî dît kirin? Ewele min dikir hekîmî jî dikir anha jî dîsa yek were ba min ji bîrovê ji birîna ji tişta ez zanim. Xwedê têxe xêra me. Be dermanên wê tu çawa çêdikî? Ez dermanê wî çêdikim destê xwe çêdikim lê dixim. Yanî tu ji giya çêdikî an tu dikerî tu çawa çêdikî? Wele ez ji giya miya çêdikim e nakirim ev ra bikim bên pere didim dikirim vir e. Ana be te hekîmî ew derman çêkirin tu ji kê hîn bûyî? Ez ji xwe hema bi xwe aqilê min ra dihat. Ana be te gotî ez dermana çêdikim ew dermanên ku tu çêdikî te hînî kes dikirine ji bilî xwe? Ewa hînî bûka xwe dikim. Jina ku ew derman jê re lazim be em çêdikin didinê ê ku zar neyne. Em dermana çêdikin didinê dixwe Xwedayê Teala ewil li Xwedê em jî çêdikin didin Xwedê ji wan re şifa diçîne. Şifa destê Xwedê de ye ne destê me de ye. Rast e. Ana be dema ku tu dermana çêdikî ew giyayê tu kom dikî tu ji dîsa ji gund derdor kom dikî an tu ji cihek dî tînî? Na na cihê din tînim, cihê dûr tînim. Der û dorê gund yek heba heye. Heye yek heba di nava zeviya de em ez bikaribim herim heye. Hema nikarim îdî herim. Bûk ter îja. Bûka me tîne. Bûka me jî hekîm dizana hekîm. Be ana dermanê bîrovê çi ye? Tu dikarî ji me re parve bikî? Dermanê bîrovê bûka min dinivîsîne qelem quşûm qelem mekab e. Mekabek reş e. Tîne tê dixwîne yaziya wî heye. Ez jê re dibêm filan ek binivîsîne. Ew dinivîsîne ew bîrov sax dibe. Bûka me dizane binivîsîne. Ez jê re terîf dikim. Lê dinihêrim ku bîrov bi dinivîsîne. Bîrov nebe qariş nabe. Eh. Be dema ku tu birînê dibînî tu çawa dizanî bîrov e yan ne bîrov e? Bîrov dixurê aha gilover dora wê. Yuvarlax. Îja li wî goranî ku bixurê av bide bîrova ziha jî heye a şil jî heye. A îja dora wî dinivîsîne ew bîro sê cara dinivîs sê çarşema. Dinivîsîne sax dibe. Merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz ji bona we hûn xêr hatin ser çawa re hatin. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Teşekkür dikim Xwedê ji we razî be. Gelek sax bî navê te bi xêr. Navê min Mazlûm Axdeniz. Ser çavan em niha hatine gundê we em dixwazin we nas bikin gundê we nas bikin tu dikarî piçekî behsa xwe bikî behsa gund bikî. Wele gundê me awayê ku we diye. Navê wî Kurmancî Zorava ye. A jiyana me jî ser heywancîtiyê em havîna înşaata dixebitin. A wele yanê ew kak ya yatirma dewletê ji gund re zêde tune. A mesela rê me çemûrên awayê ku we dî jî. Av qas yanê ka çi ji we re bêjim. Ev çend sal e hûn gund in? Wele çend sal e. Me ji bav û kal da li gundan e yanê 100 sal heye. Anê ji bav û kalê me da. Be tu debara xwe bi çi dikî tu bi xwe? Em bi xwe wele heywancîtî dikin. Pez û dewar. Tu hem peza hem dewara bi hev re xweyî dikî? Wele her du jî bi hev re xweyî dikin. Be xweyî xweyîkirina we çawa ye? Xweşiya wê zor û zehmetiyê tu yê tu dikarî behs bikî ji me re? Wele zehmetiya wî pir zehmetî ye. Ana him şivan nemanin em sal donzdeh me pê ranin û îkincîsî jî Yanê yêm zehf bihalî ye. Wî qasê û bî de zivistan em pir zehmet dibînin. Awayê ku tu dibînî çemûr e. Wala ev qas. Hûn ji bo zivistanê çi amadekariya dikin hem ji bo xwe hem ji bo ajalên xwe? Ê wele debara xwe ji xwe eynî fena havînê rê me em çin mûşê tên sixintî di wî awayê de tine. Ê heywana jî em mesela havînê kayê wan, cihê wan, Yêmê wan tev dikerin dixin hundir a zivistanê jî sê me çar me em alif dikin. Be yêmê we hûn bi xwe diçînin, hûn bi xwe didirûn ya hûn ji derve dikerin? Wele em nîvê wî hema bê bi xwe qarşilamî dikin nîvê wî ji derve dikerin. Be havînan jî hûn li heman vi gundê hûn ajalan xweyî dikin, paz xweyî dikin a hûn dibin cihek dî? Wele havînan jî em li viran e mesela sê çar me zozanê me hene em dertên zozana. Zozanên we li ku ne, navê we çi ye? Wele zozanên me newara Elbiharê de ne. Ma li pişta gund jor de. Hûn çend mehan dimînin zozanan? Du meh sê meh. Be hûn li zozanan dîsa xaniyên we hene an hûn kûn, çadir falan vedigirin? Wele xaniyên me hene, mesela xaniyên me derken tek gözlü oda ye. A ji heywanan re jî dîsa çadir çêdikin. Wisa. Li zozana zivistanê kes dimîne? Na zivistanê kes namîne. Zivistanê niha boş e. Zozanên we hin malbatan e an yên gund hemûyê ne? Ê gund hemî ne. Ê malbatê nîne. Be di ajal xweyîkirinê de gund ji bo xweyîkirina dewaran guncav e an ji bo ya pas? Wele ji bo pez diha rind e ema pez jî parî zehmetî ye kes zêde xweyî nake êdî. Hema bê qediya êdî kes xweyî nake. Sê çar bir ma di gunda. Zehmetiya paz ya zêdetirê ji ya dewara çi ye mesela çima zehmetir e xweyîkirina wan? Zehmetiya pez mesela aile komple pê re ye. Çakî aile pê re yek ber pez e, gere jin sê çar heb hebe bidoşe, yek be berxa be. Ê dewar wisa nîne. Dewar mesela diçe garanê êvarê tê dikeve hindir zehmetiya wî qet tune. Şîr şîr jî zêdetirê dide ez bawer im. Dewar? Wele dewar jî şîr zêdetir dide ma Kes bes êdî ew nake. Zehmetiya ku ji bo heye milet dewar xwe dike. Ana merhaba çawa yî? Merhaba ser çava baş im hema tu sax bî her hebî. Gelek sax bî. Ana navê te bi xêr? Navê min Hamiye. Ser çavan. Ana tu dikarî hinekî ji me re behsa xwe û jiyana xwe bikî? Ewe dikarim ser çava. Wala behsa xwe çi bikim? Em pez xwe dikin, dewar xwe dikin, pera weraş miş dibin. Ez jî nexweş im, bi Xwedê dî nikarim pişta siyê min dêşê, serê min dêşê. O ji te re bêjim. Ancak em pê re uğraşmış dibin. Îdara me jî ser wî ye. O zivistan e tu zanî çamûr e û em di nav de ne û ne rê ye û ne pê ye û Xwedê ti rêkî çênekirine ji me re. Riya me tune ye û dewletê rê çênekiriye ji me re. Em nav çamûr de ha riya me binê çawa ye. Xweş Erê wala hinekî riyê te we ne xweş bû. Qe xweş nîne wele. Hê wele ew em nan dikin, hevîr dikin, îşên ber malê em ewî dikin. Ka em çi bikin? Tu niha jî nan û hevîra dikî? Erê wele nan û hevîra anha îş dikim. Tu tenê dikî yan alîkarê te hene? Ankariya min bûk ji alî min dike. Ankariya min bûk ji alî min dike. Dîsa jî ez nexweş me mecbûr bûkê re bikim. Be dewaran pazikî didoşe? Wele dewara peza. Di havînê qîzê min êlencî ne di ana çûne xwendinê sêheb ew tên didoşin. An zivistana jî zarê min ê kurîn pez mez dikin dihilînî datînin ew e. Paziyê dî tu nadoşî? Wele ku bi kar bim xeweta min hebe didoşim. Pez didoşim hez dikim bidoşim ji pez. Lê zarê dî jî aciz ne divê em nado naxweyî nakin. Ana hûn çandiniyê jî dikin hûn genim filan diçînin? Genimê me heye em genim davêm em ekîn dikin em tov dikin dihilînin ji heywanê xwe re ji xwe re em hemî dihilînî dikin datînin. Heval dikin. Hûn genimê xwe çi lê dikin? Wele em genimê xwe gibre lê dikin. Na na di piştî ku we genimê xwe hilanî hewe rakir hûn dikine arvan an hûn difiroşin? Arvan jî ku zêde be em difiroşin jî din heywanê xwe jî em dixine arvan jî. Hûn savarê filan jê çê dikin? Na wele em savar jê çê nakin. Savar zemanê berê me çê dikir di kelan ew dikir niha em nakin. Naxwin divê em vî savarê hanê naxwin. Em ê hazir dixwin. Te jî qe savar çêkiriye? Erê wele em savar çêkiriye em sîtil daniye min kelandiye anha êdî nakim. Naxwin divê em naxwin ez jî nakim. Be tu dikarî ji me re behs bikî te savar çawa çêdikir berê? Min me diger sîtila genimê xwe danî dişûşt dixist sîtila xwe dikeland kuçikê xwe datanî agirê xwe datanî dikeland radixist heş dikir. Me ja dibir dikuta dihanî dibijart û oşte xwe bêjim me digirt cardin dihêra û ji hev derdixist kiftelix ayrî savar ayrî niha dî naxwin divê em naxwin û çaxê me wisa dikir. Be tama wê savara te çêdikir xweş bû an ya niha xweş e? Ew jî diha xweş bû. Tama ê min diha xweş bû. Ê min xweş bû divê em naxwin ka çak. Yan he ew tam tê de nîne û kes jî naxwe erê? Erê wele ew tehm tê nîne kes jî naxwe divê em naxwin ka çak. Tu nijin Xwedê ji wan standiye ma ji te standiye. Wele eynî wisa gaydî ez nizanim ka ji min stendiye ji wan stendiye ez nizanim divê em naxwin. Te çend zarok hene? Zarok? Zarokê min nê hev in. Emir dirêj bin. Pênc keçik e û çar lawik e. Emir dirêj bin ji te re te hemû zewicandine. Na wele min di qîzê di hev qîz daye û kurkî zewicandine. Êdina tev ezeb bin sê hev qîzî dixwînin êrencî ne. Emir dirêj bin ji te re ana. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na wele te zehf spas dikim ser çava re hatî Xwedê ji te razî be hûn sax bin her hebin. Gelek sax bî ana dem baş te re bimîne xêr û xweşiyê de. Gelek sax bî. Ana merhaba tu çawa yî? Merhaba ser çawa baş im Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Navê min Gulçîmen. Ser çavan navê te çi xweş e? Navê min xweş e, diya min danî. Wala navek berkevti danaye. Ana em dixwazin tu piçekê behsa xwe bikî, behsa jiyana xwe bikî ji me re ji me re parve bikî. Ê wele law me me jî şixul dikir û pez dikir û bêrî dikir û zozan dikir û ez çi zanim. Hemî şixul jî me kir heta niha. Ê niha jî êdî em nikarin bikin. Êdî ketiye destê bûka bûk dikin ji xwe re. Tu niha li cem kê dimînî? Ez wele li ba Mistefa me. Cem bûka xwe kurê xwe dimînî? E, erê wele ba kurê xwe bûka xwe dimînim. Bi hevalê te ew mayê ye an? Wele hevalê min çi ye? Îsal çend sal e çi? Hevalê min çi bû? Erê hevalê min baş bû, hevalê min ji min hez dikir. Mal dihanî, tişt dihanî, me dixwar û me dibir û me dihanî, me dew dikila, me rûn hildianî, me hemî ji xwe dikir. Lê. Te jî jê hez dikir? Erê wele, wele min jê hez dikir. Bi ev çend sal e tu li vê gundê dijî? Ez, ava çû 60 sal. 60 sal e tu li vê gundî yî? Erê wele. Tu li vê gundê ji dayî bûyî an tu ji cihek dî hatiye vê derê? Ez ji Elbiharê hatim vir. Ez gundek dinê hatim vir. Elbihar nêzîkî vê derê ye? E nêzîkî ama orta me newal e. Tu ser malbabê xwe de diçî tê hêj? Erê wele malbavanê min jî tên û ez jî diçim ey û jî tên û niha li moyê nînin li herin li Mûşê ne li vir nînin li gund nînin îdî. Ve navbera te û gund çawa ye? Te jiyanek çawa li gund derbas kir? Tu jê memnûn bû yan ne? Navbera me gund ji ewil heta niha de zehf xweş bû. Tu ji gund hez dikî? Erê wele ji gund hez dikim. Çima hez nakim? Tev jî yek in, Elmanî ne, mala bavê min jî ji wan in. Ew jî ji me ne. Em hez dikin ji wan. Te çend zarok hene? Zar, wele yanzdeh zarok heye. Emir dirêj bin. Xwedê emrê te jî dirêj ke birayê te bêle. Wele yanzdeh hevê min heye. Pênc qîz in, şeş kur in. Te hemû zewicandine yan hêj dem te mane? Min jî zewiciye ê piçûk ew e ku el balê min. Pir baş te pir kedeke mezin de te hemû zewicandine te hemû mal û halê xistine. Erê wele tev jî malê wan heye hemdê Xwedê halê wan jî xweş e û çok şikir be ji min re jî baş in. Zarê min zehf baş in. Ana be zarê te hemû li gund dimînin an derketine ji derveyî gund? Yek tenê çiya gundê mala bavê min ji xwe re xanî ava kiriye, mexse ava kiriye li wê ser ersê xwe. Êdina tev li gund in. Ersên we hem li vi gundê hene hem jî gundê mala bavê te? Erê wele li gundê mala bavê min jî heye, li vir jî heye, li Mûşê jî heye ersê wan. Ê teva jî heye. Hûn li bajêr li Mûşê jî dimînin? Li Mûşê na wele evkê xaniyê wan avahiyê wan heye, ersê wan heye lê naçin em li vir in, li gund in. Hûn çima naçin? Wele qe kê van gund şehra ra nayê. Naçim. Çi ye wal te nexweş tê? Tu çima şehr hez nakî? Hema gund xweş e bi min. Evî gundê ha bi min zaf xweş e. Bêhna te ji şehir dernayê? Na, sebra min li vir tê. Be niha demsal zivistan e. Zivistanan hûn çi dikin? Çawa bibêjin bêhna we çawa der tê? Hûn her tim di hundir de ne an hatnûçûn heye? Dem çawa derbas dibe zivistanan? Darê me hene, mervê me hene, êvar dibe tên ba me, ji xwe re em derbas dikin bi rojê her kes ji xwelê xwe de. Hûn têne ba hev hûn sobhetê dikin, hûn ji xwe re diaxivin. Erê wele rûdinê ji xwe re mijûl dibin, ji xwe re disekinin li ba min jî zehf tên ba min zarê min, sebra min jî tê. Sera te didin e, te nahêlne tenê. Na na min nahêlin tenê. Na bi tenê min nahêlin, zarê min tên ba min. Ê baş e. Ana be ez çawa bibêjim hanê te gotiye min jiyana xwe heme li gund derbas kir û te şû kar û barên gund hemû kirine heta nihe. Tev jî kir min ji wan re sibê heta êvarê pez jî dot û min şixul jî kir û min mal jî kir û min êvan jî xweyî kir hemdê Xwedê be min çûyîn jî hatin jî min hemî kir. Te jiyanekê bi dilê xwe derbas kiriye? Erê wele jiyana min dilê min derbas bû. Baş e keyfxweş im hêvîdar im niha şûnda jî bi dilê te be. Erê înşallah niha jî baş in darên baş in şikir Xwedê re û hebûna wan jî heye hewcê kesî nabin kes hewcê kesî nabe ji xwe re heye ê teva jî heye ê min jî xweyî dikin û îja çap dikim. Ê baş e hewce ye te xweyî bikin te jî 11 hev xweyî kirine. Em 11 hev xweyî kirin ha hinek hene 11 heva jî xweyî dikin yek jî wan xweyî nake. Apo merheba. Merheba, merheba, hûn xêr hatine, ser çawa re hatine. Xwedê ji we razî be. Kerem kin pirsin cewab bidim. Gelek sax bî tu çawayî baş î, navê xwe ji me re parve bike em ê keyfxweş bin. Hecî Weysî. Hecî Weysî Zoravayê me. Navê gundê me ê ken Zorava, navê teze Yedî Pinar. Tu dikarî ji me re piçekê behsa derfetên gund bikî, derfetên wê çawa ne, jiyana wê çawa ye? Perîşan e, binê gundê me giran e. 250 mal zêde ye. Tev perîşan e, tev hal de ne. Yani tê jê dê hev êlê ku di dewletê de bixebtin tune. Daîre de bixebtin tune. Tev boş in, ênek jî çin ji xwe re tesîla dixebitin, ênek jî göçê Stenbolê bûne, her ciyê bûne, heya Enqereyê, her ciyê Îzmîrê, Bursayê çûne. Yanî ji bo çi belav bûne derfetên gund ji bo debarê têrê nakin qey? Na, têra wan tune. Gune ne ferz kin ê min nifûsê min ji zarê min a bigire çiye 40 hevî ka ça têr dike. Erê wala zehmet e. Apo be tu kengî da li vi gundî dijî? Kalkê me sirf çar sal wate Rûs hatiye vira göç îşgal kiriye derketine çûne Diyarbekir Farqînê wekî din em li vir in. Ji min hevras heft heb bavê min li vira wefat kirin. Eynî li heman gund li Zoravayê? Zoravayê. Belê. Be Zorava kalkên we ava kiriye an berî hewe ji ava bû? Nê nale boş bûye kalkê me hatiye li vira ava kiriye çû sêsid sêsid û çend sal e. Em ji Ejmanûkê hatine Kasorê rabûne zivistanê çûne Bekirxan ji wê hatine wê hatê dî ku êla dalmiş bûne ewan hatine vir. Em ji te jî bipirsin be navê Zorava ji ku tê? Navê Zorava kurmancî ye. Zor ava bi zor ava bûye. Çewra me tevgundê hana Êrmenî bûne. Wetê hatiye evra boş bûye. Wetê ava kirine navê Zorava ji wî çêbûye. Yanî Ermeniya zor û zehmet daye da ku ava bikin yan derfetan? Na wele dora cîwarê gundê me tev Ermenî bûne yanê boş bûne ne didiştin digo ciyê me. Ji wetê ku ava kirine yanê herhangî ser çatişmekî jî çênebûye yanê. Wetê ku danîne zor ava êdî ji wî bûye zor ava. Bi apo te behsa zor û zehmetiyê gund kir. Tu tu dikarî behsa xweşiyên wê jî bikî. Mesela çi xweşiyên gund hene? Hewe jiyanek çawa tê de derbas kir? Elhemdulillah gund ji hev re baş e. Ziyan heye feqet îdare tune. Yê telî însan îdare tune. Ava ava me bêlgekî nîvî heye nîvî ew jî saetek royê tê tune. Gundê ovê, çiyayê, deşte xweş e. Ama terî nava gundiye tev neçêkirî, tev perîşan, tev halde çamûr. Erê rast e me riyên gund didîtin rastî jî hanî herî hebû. Be hûn debara xwe ji bo zivistanê hûn çi dikin? Hûn çi amadekariya dikin? Ji ber ku zivistana vêrê dom dirêj e. Ser heywan bû. Heywan jî hatine firotan. Ê min xwe 400 pezê min zêde hebû. Te firot îdare ku nema tev hat firotan çû. Ê ku erdî û heve ji xwe bi erdê xwe re rişme. Ê ku tine çar dewar bistîne ji xwe re rebeno bi çel tesîlat xebite tîne pê kaj dewar wê xwe re tev dûr dibin. Di sê dewar xwe dikin. We çima pazê xwe hemû firot hewe nekarîn? Zor bû, zirar bû. Me nika tembiyayî bikira. Yêterlî destek tine bû. Ji wî me girt hefirot. Yanî da ku paz bê xweyîkirin ça bêjim ewa wê mesrefa lê çi zêde bûye? Mesrefa ku lê çû ji xwe pez dernaxe. Yanî torbekî yên 500 hezar. Ê kîlekayê gihê jî li ciya çûn dihanî 5 milyon ka wê ça derxe. Dernedixist. Erê rast e. Bi apo dawiyê de çi gotinê te bo temaşevanan hene? Wele Xwedê ji dê bavê we razî be em dixwazin hûn jî viya bidin yayînê halê gundê me bi çi şeklê hûn dibîn. Ji we re wê jî teşekkür dikim, spas dikim û ser çava ratin. Gelek sax bî spas. Em jî spasiya te dikin. Bimîne xêr û xweşiyê de. Ser çavê min, Xwedê ji we razî be, Xwedê tevî şêwe we be. Gelek sax bî bi xatirê te. Ser çava, ser sera. Xêrê Xwedê û ser çava ratin. Her hebî. Merheba bereket be. Xwedê ji te razî be, Xwedê birayê te xweyî ke. Tu çawayî baş î? Wele baş im, çok şükür saxiya wê tiştek tune. Navê te bi xêr? Navê min Ceylan. Serçavan navê te çi xweş e? Nêşê saxiya te xweşiya te. Kê li te kiriye? Wele herhalde bavê min li me kiriye. Navekî pir xweş te kiriye. Ji te razî be birayê te bihêle. Tu niha nan dipêjî? Erê wele nan dipêjim. Dawiya wî jî qedan. Me duyê tanûra te ji mêj ve dît, hitam gihiştine te, te nan qedandiye. Hûn parî zû bihatina, hûn ê gihiştina, hûn zû nehatin. Ma demekî tu jî zîrek bûyî, te pir zû qedandiye. Wele ez serê sibê çawa zû rabim, hevîrê xwe dikim, gudanê xwe zû biqedînim rabim. Kê alîkariya te dike? Wele ez tenê me. Tu tenê dipêjî? Tenê dipêjim. Be arvanê hewe hûn bi xwe çêdikin an hûn dikerin? Wele em hinek jê dikerin, hinek jê bi xwe çêdikin. Yê hûn çêdikin hûn dexlê xwe tavên têrin hûn çawa dikin? Em ji xwe re dihêrin, ji xwe re dixin arvan dihêlin. Hûn çandiniyê dikin, hûn debara xwe bi çi dikin? Debara xwe mesela genim ji xwe re tov davêjin, eraziyê me hebe em ji xwe ji erazî didin, erazî tune ve jî em ji xwe dikirin. Be hûn çend cure nan dipêjin? Hûn tenê bi cureyê dipêjin an yên cuda jî dipêjin? Çeşîtik tenê. Hûn nanê sêlê filan dipêjin? Na, ê sêlê mêlê em napipêjin, em nizanin ji wan çêkin. Ew ê Urfaliya, Sêrtliya wan liya ew ê wisa dipêjin, em na, em nikarin wî çêkin. Be ev çend sal e tu li vi gundê dijî? Wele eva çend sal e ema zarotiya min di wî gundê de derbas bûye. Di gund de jî zewicî me. Eva çend sal e ema ewilî axirî de li vir. Tu ji gund memnûn î jiyana gund? Ê wele çok şikir memnûn im yanî ewil daha memnûn bûm hingiya hatime viranê Parîs xintiyê min heye. Îşte jî qasê ez hez nakim vir biseknim. Çima zewêdiya te çi ye? Piskirêka te? Mesela xaniyê min heye duzena min tune, ceyrana min tune, ava min tune, çamaşûr tune, buzdolabî tune. Sixintiyê min vana ye. Çawa ceyran tune? Ê wele ceyran tune. Eva heft heşt sal eva erdê me bû. Me hat ya ji xwe xaniyê me tune bû. Me ji xwe xanî tê de çêkir. O ji te re bêjim. Me xanî çêkir got ew ê ceyran bidin we. Îja eva çend sal em baş hûrî dikin ceyran nadin me. Nizanim sorun çi ye sebeb çi ye ji te re bêjim. Hera min got çima ger em aha madûr bin yan di vî dewrê de di vî ewkê de çakî ceyran tune em me çi îmkan baş hûrmîş kir hemî baş her derket. Îja çika em binê xwedê çi dikê. Ev heft sal e hûn di vi xanî de dimînin bê ceyran. Bê ceyran e. Ana goştê min wa ser dezgê binhêre, min xistiye quşxanê daniye ber pencerê ji aliyê derve de got serma lê xe xira nebe. Nanê xwe lê dixim, dixim teyştê de tîm kîlera xwe ku ji bo wê bayat nebe. Ji te re bêjim. Buzdolabî ji xwe qet tune. Yanî înan nakin lê jî binihêrin ana derî dondiriciya min ê mezin jî heye a piçûk jî heye her du jî naxeftin. Ûtî ji xwe qet naşixulînim. Em sadece bi işqa xwe hene. Derfetên we pir zehmet in. Rojê ku derva tav be em ê televîzyon sêr bikin. Rojê ku derva tav nebe em televîzyon jî sêr nakin. Çamaşîra min tune ji xwe. Divim çim davê mehelê mesela mala jintiyê min mala bavê min hene ji xwe re divim çim li wê carî carkî nifşekî dişûm tînim. Gerekîrse mesela zehf bêîmkan divim bi desta dişûm ji te re bêjim. Wele ev e. Sixintiyê min jî ev e êdî hêvî maye Xwedê. Dema ku hûn serlêdanê dikin nabên em çima ceyranê nadin yanî vi demi de bê ceyranê pir zehmet e. Nizam erd tapiyê wî tune nizam ji bo wî çi ye nizam ê erd erdê me ye gere yanî çi ew hebe jî gere bikin yan ceyran bidin me ew aqil madûr nebîne yanî. Yanî ya rastî jî ecêb e heft sala mirov cihekê mîne bê ceyran. Îmkanê de mesela her me ev got bike îmkana wê heye. Mesela aqa pênc şeş salê me di vî xaniyê de me yanî aqa bê duzen aqa çîle meriv bikişîne yanî bence jî heqaret e. Îşte jî ewî dişînmiştim îşte çawa ceyranê bînin bên. Yanî bawer nakim binihêrin jî li dolaba û li malê û li ceyranê û me güneş enerjîsî haniye hatiye. Di hebê me jê şewitiye ma di heb em divên em ê di heb teze kin heyra heba wî divê 40 milyar. Ê ka ez salê 40 milyar ji ku qazanç dikim? Oxila van zara heye, gelira malê heye, ji xwe divî ekonomiya hada, divî her tişt bihayê hada, me ev nikare wele me ancax îdara serê xwe, çara serê xwe kê. Min got ez ji vir seslenmişê mîletvekîliyê Mûşê divim, ez yalvarmîş divim tu yardimî kî, tu çare kî, tu derî kî ji me re vekî, ez ji vî sixintiyê, ji vî çîleyê xilas bivim, ez ev dibêjim, başqe ka ez çi bêjim yanî. Gelek sax bî, em jî saxiya te, xweşiya te dixwazin, em hîvîdar in demekî herî nêz de çareser bibin. İnşallah. Belê temaşevanên hêja vê heftiyê em ê xatira xwe ji gundê Zorava jî bixwazin. Heta heftiyeyek dî xwe miqate bin, xwe baş binêrin, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.